Emîna Bekir, Cîgira Desteya Rêverberiya Herêma Firatê. Bi rastî wek ku tê zanîn destpêka çirûska 19 Tîrmehê ya ku ji Kobanê de hate destpêkirin û ku gelên va deveran bi rastî cara yekê di hundirî şoreşên ku li tevahî Şerq el-Ewsat hatine çêkirin Rojhilata Navîn di bin navî demokratî, di bin navî ku êdî bes e ji zilmê re, bes e ji newekhevî re li gelek deverên Ereban jî me diyanî serhildan rabûn û li wê derê jî di hundirî Sûriyê de jî ev serhildan rabûn û di hundirî şoreşa 19 Tîrmehê ya ku me got çûrûska wê ji Kobanê de dest pê kir cara yekem bû. Li ser wî esasî jî yanî ji xwe em niha jî li pêşiya me salvegera şoreşa 19 Tîrmehê ya ku hîro em bi rengekî hîn coştir pîroz dikin, hîn hîro bi bi gel û bi netew û gelên ku li va herêman bi rengekî azadî û aramî jiyan dikin em bi hevdi re vê roja pîroz pîroz dikin ji ber ku bi rastî jî şoreşa 19 Tîrmehê bû hêvî ji bo tevahî gelê Bakur û Rojhilatê Sûrî û bû hêvî ji gelek gelên bindest li tevahî Rojhilata Navîn jî û li hundirî Sûriyê de jî bû hêvî ji gelek gelên ku azadîxwaz, gelên ku ji bo azadiyê tekoşîn û xebat didan meşandin. Şoreşa 19 Tîrmehê bi rastî jî ew hêviya da gel û li ser wî esasî jî me diyanî ji destpêka şoreşê û heta roja hîro gelek xebat û kar û li ser erdê hate kirin ta ku avakirina Rêverberiya Xweser ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê ya ku hîro tevahî netewên xwe yê ku li ser vê erdê erdî jiyan dikin ji Kurd, ji Ereb, ji Ermen, ji Suryan, ji Aşûr, ji tevahî pêkhateyên ku li ser vê axê jiyan dikin bi hevdu re bi rengekî azadî û aramî bi rastî jî jiyan dikin. Û her her gel bi zimanê xwe, bi rengê xwe, bi çanda xwe, bi kar xebatê xwe, bi hebûna xwe, bi xwezaya xwe di hundirî vê pergalê de bi rastî jî xwe bi cî kir û ji ber ku bi rastî jî pergalekî ji tevahî va gelan re bû bersiv. Cara yekem e yekem di hundirî Rojhilata Navîn de, di hundirî axa Sûriyê de projeyekî bi vî rengî di vê astê de ku bi rastî ji gel re bû bersiv, bi rastî gel xwe tê de dî wekû hebûna xwe, wekû ez netewekî Kurd im yan netewekî Ermen im yan Suryan im yan çi netew im, min kanibû di hundirî vê projeyê de wekû hebûna xwe, wekû çanda xwe xwe tê de îfade bikira. Ev jî cara yekemîn di hundirî Rojhilata Navîn belkî em kanin bibêjin bi rastî jî projeyekî balkêş bû. Ji ber ku em zanin zîhniyetên ku di hundirî Rojhilata Navîn de bi sedan sal e hikum dikine her tim desthilatdarî, her tim yek reng, yek al, yek hebûn, her tim gelek li ser esasî hebûna gelekî li ser esasî tunekirina gelekî din hatê çêkirine û bi vê zihniyetê tevahî gelên ku di Rojhilata Navîn de jiyan dikirin li hemberî hevdi Kurd li hember Ereban, Ereb li hember Suryanan, Suryan li hember Ermenan her tim şerekî navxweyî jî xwestin di nava gel de çê bikin ji bo ku gel her tim di wê alozî û di wê zeîfiyê de be û zihniyetên desthilatdar jî li ser wî esasî silta xwe, hebûna xwe, quweta xwe li ser vî bingehî her tim berdewam bikin û pêş de bibin. Ji bo wê jî yanî zihniyeta rastî jî rasmaliyetê bi 100 sal bîtir bi vî rengî ev yanî Rojhilata Navîn giştî jî dihate meşandin û me dît hundirî dewletên bi rastî jî qewmî ê ku yek reng û yek al me dî yanî encamê wê jî çi ne. Encamê wê me got gelek li ser esasî gel tunekirina gelekî din ê xwe dide avakirin ew jî hîştin yanî hez heznekirina di hemberî gel di navberî hevdu de çêbibe ew jî hîştin ku bi sedan sal gelek gel di qirkirinê re derbas bin, di kuştininê re derbas bin. Jin her tim ji civakê werin qutkirin, jin werine tunekirin, werine kuştin. Ciwan ti rolê xwe di hundirê civakê de tune bê. Tenê mêrekî desthilatdar hebe, mêrekî hakim hebe, mêrekî zihniyeteke qewmewî, siltewî vê sîstemê bide meşandin hebe. Rêverberiya xweser e ku hatiye avakirin, hatiye avakirin wê bibe. Ji ew zihniyetên desthilatdar, ew zihniyetên ku qebûl nakin ti carî zihniyetekî azad û fikrekî azad li kêlek wan jiyan bike ji ber ku dizanin ev fikra qasî ku întîşar bibe û qasî belav bibe qasî tevahî gel jî wê ji xwe xwe tê de bibînin ewna tunekirina xwe di wê derê de dibînin. Ewna dibînin ku ewna êdî berve çirmîşbûnê û berve dawî darin. Ji xwe yanî sedsala 21 jî sedsala yanî em bi nav jî bi lê dikin azadiya jin, ciwan, civak ku bi rengekî azadî jiyan bike, netewên heyî bi hevdir re azadî jiyan bikin. Li ser wî esasî jî yanî zihniyeta resmalî ya ku bi hikûm kirî êdî ew ya jî berve çirmîşbûnê û êdî pêwîstiya civakê bi guhartinekî ne, bi hebûnekî ne, bi zihniyetekî ku civak kanibe xwe tê de îfade bike. Êva jî di hundir sîstema rêveberê xweser de bi rastî jî li ser erdê pêk hat. Qewl û fe'l li ser erdê wekû hebûn xwe da diyarkirin. Erê belkî tevahî pergalên dinyayê de behsa azadî, behsa demokratî, behsa azadiya jin, ciwan, civak tevahî dikin, edalet, wekhevî hemû tê de tê gotin. Lê hema dema ku tu dikevî pratîka wê li ser erdê tiştekî bi giştî li ser pelgan hatiye nivîsandin lê hema di pratîka wê de li ser erdê desthilatdarî hê, qirkirin hê, kuştin hê, tinekirin hê, vaya heye. Ji bo vê jî yanî tevahî gelên va deveran xwe hundirî vê projeyê de dî. Ser wî esasî jî wê ji gelek ew zihniyetê bi wî rengî re bibe cihê nerhetiyê. Ji bo wê jî wê her tim hewldanên xwe yê êrişî rêverberiya xweser bikin hebe. Hewldanên xwe yê ku naveroka rêverberiya xweser ku bingehên ku xwe li ser ava kirî ji bo ku naveroka wê vala bikin wê her tim hewldanên wan hebin ku wê naverokê vala bikin. Ew fîsayfûsa ku li vê derê heyî, gelên vê herêmê ku bi hevdi re jiyan dikin, wê her tim hewldanê wan hebe ku ji hevdi qut bikin û ji hevdi bi rastî jî li hember hevdi bi kar bînin careke dinê ji bo ku ev proje bi rastî jî bi ser nekeve, ji bo ku ew nakaribin zihniyeta xwe yî resmalî careke dinê bidin meşandin. Ji bo vê jî Yanî me dî mesela niha dewletên îqlîmî yê derdora me em nikarin bibêjin mesela Tirk yekser vê projeyê hedef digire ji ber ku di sebebên xwe yê reîsî hene. Yek jê mesela bi pêşengtiya Kurd ev proje hate pêşkêşkirin û bi fikr û felsefeya Rêberê Netewî yanî Rêber Apo projeya Netewa Demokratî ji bo Rojhilata Navîn pêşkêş kir. Û a din jî yanî yek jî esas ji bo pêşengtiya Kurdan ji vê projeyê re û ya didiyan jî neqebûlkirina wan ji civakekî azad civakekî bi rastî civak xwe îfade bike, civak xwe birêve bibe, civak saziyên xwe yî heyî wekû bi rastî jî xwe tê de bibîne û ew ya bi xwe xwe bide meşandin di hundirî civaka heyî de. Va jî ji bo zihniyeta wan e bi sedan sal ew jî nayê qebûlkirin. Ji bo wê jî yanî her tim em dibînin hewldanên êrişên li ser erdê hatin kirin. Me dî yanî li pêşiya me berî çend salan Efrîn hate dagirkirin. Yanî armanc jê hedefgirtina Rêverberiya Xweser bû li kêlek wê eyn Serê Kanî û Girê Spî hate hedefgirtin û hate bi rastî jî dagirkirin. Di bin navî komikên bi rastî jî çete û bi alîkariya mubaşer ji alî yanî dewleta Tirk de hate kirin. Li ser vî esasî jî yanî her tim xwestin Rêveberê Xweser hewldanên tengbûn û fetisandina wê çêbikin ku vê projeyê ji holê rakin. Hemû hewldanên xwe yê ku êrişî eskerî kirin dî ku bi ser neketin. Bi rastî jî bi ser neketin ji ber ku îrada gel, hevgirtina gel, rêverberiya li vê derê heyî hevgirtina wê ji ber ku cara yekê rêverberiyekî ji gel derdikeve. Gel bi xwe xwe rêva dibe ye. Ji bo wê jî ev rêverberî hate berdewamkirin û hîn tersî wê jî hîn bi quwetekî mestir, hîn bi îrade û hêzekî mestir xebatê xwe da meşandin. Ji bo wê jî niha jî mesela em dibînin di riyê şerê taybet re Di nava civakê de dixwazin rewşekî nerhetî çêbikin, meselen girtina ava Firatê, sedemên qutbûnên meselen kerebê, sedemên cefafê ku hatî çêkirin, sedemên avê vexwarinê ku tune nate çêkirin. Ji bo vê jî mesela dixwazin gel li hemberî rêverberî rakin û dixwazin gel vê rêverberî her tim têkine rojeva civakê û yanî tersî wê jî ku dema tu tehlîl bikî yanî Dewleta Tirk av li ser axa Sûriyê girtiye û hiştiye ku gelê Sûrî meselan mehrûm bimîne ji ava Firatê ya ku di rastî di peymanên navdewletî de jî heqekî şer'î ye lê hema kiriye ji ber ku bixwaze civakê bi vî rengî li hember rêverberî rake. Li kêlek wê. Meselen tendirî netewên ku li vê derê heyî ji alî rejîma Be'es de jî û ji alî dewleta Tirk de jî her tim hewldanê xwe meselen didin meşandin. Me dî tiştên ku li Mimijê hatî çêkirin. Yanî careke din ê piştî daxuyaniyên ku hatin dayîn, piştî ku rewş hate zelalkirin, piştî ku bi rastî civaka min bi jê bi xwe xwe îfade kir û ew kesana jî derketin orteyê ku kî ne û ji alî kê de têne deem kirine û bi çi rengî tê kirine. Ji bo vê jî mesela careke din ê ji me re zelal bû piştî întîxabatê Sûrî jî ku hatin çêkirin yekser rejîma Sûrî jî berî xwe da va deveran û xwest naveroka Projeyê naveroka Rêverberiya Xweser de hewldanê gel li hember rêverberî rakin, hewldanên ku gel ji bo ku vê rêverberiyê qebûl neke rakin, lê hema gel jî bi rastî jî her tim bersiv ji bo dijmin û ji bo tevahî kesên ku xwestin hewldanê bi vî rengî bikin. Dawî yanî me dî meselen gelek êrîşên din e ku di hundirî Bakur Rojhilatê Sûrî de bi alîkariya îstixbaratên Tirkî û alîkariya meselen rejîma Sûrî meselen hedefgirtina şiyûxên eşaîran ê ereban meselen hatin hedefgirtin. Se'da û hind rêverberiyên ku di hundirî meselen meclîsên heyî rêverberiyên jin heyî de rêverbertî dikirin. Yanî xwestin her tim Ew fetîlî fitnê berdewam bikin û nehêlin. Ji ber ku dizanin jin yê ku pêşengtiyê vê projeyê dikine him jin ji vê projeyê qut bikin bidin aliyekî jinên ereb hatin hedefgirtin ji bo ku dûrî vê projeyê bikevin. Kêlek wê şiyûxên eşayîran ê ku bi rastî jî bi tevahî hebûna xwe wekû eşîr wekû gelê ku heyî Dabûne naskirin ino bi vê rêverberî re ne û her tim jî piştgirî xwe ji bo rêverberî hebûn xwe jî wekû yanî endam û wekû hebûnekî di hundirî vê rêverberî de didîtin. Ew rewşa ku li Hesekê jî derketî yanî careke din ê dîsa îspatkirina hedefa wan ku valakirina rêverberiya xweser û êrişên ser rêverberiya xweser. Me dî jî meselen febrekekirin û ew vîdeoyên hatin ku hatin belavkirin tersî wê jî piştre vîdeo derketin meselen ku hedef û armanca wan careke din hate bîlîkirin yanî hemû hewldanên wan e ku di alî eskerî de ku li ser erdê pêk natin niha jî hemû hewldanê xwe di warî şerê taybet di warî di nava civakê de dixwazin vê belbelê bidin avakirin ji bo ku gel jî li hemberî rêverberî nerazîbûnê xwe bide nîşandan lê her tim bi rastî jî gel jî ji bo vê gelek caran jî bû bersiv ji ber ku me dî meselen rêverberê xweser li ser bingehê netewa demokratî û biratiya gelan azadiya jin û ciwan xwe bi rêxistin dike wê ti carî jî qebûl neke ku êrîşên bi vî rengî yan kesên zeyfe bi vî rengî ku rêverberê xweser teşhîr bikin û reş bikin ji ber ku em dizanin rêverberê xweser yekser ji bo xizmeta civakê ji bo ku li ser erdê pêdiviyên civakê kanibe bi rengekî hînî baş xizmet bike û pêk bîne di warî xedemî de jî di warî tenduristî de jî tevahî warên jiyanî de jî ku kanibe xebatê bide meşandin û tevahî Sûrî jî dibîne rewşa Sûrî jî ber bi çav e. Civaka Sûrî di çi rewşê de jiyan dike, di milî krîza aborî de. Lê rexmî ew krîza aborî û qanûna Qeyser ku li ser tevahî Sûrî jî hat feridkirin, me jî wekû rêverberiyên xweser para xwe jê bir. Yanî rexmî ew dextê aboriyên ku li ser rêverberiyê xweser jî heye, lê hema rêverberiyê xweser bi tevahî hewldanê xwe jî careke din ê dixwaze alîkarî dixwaze di xizmetî civakê de dabe dixwaze bi rastî jî tiştekî baş tiştekî î herî baş jî ji bo civakê pêşkêş bike. Yanî em jî dibêjin meselen banga me ji bo tevahî gelê me jî heye ku bi rastî jî hîn bîtir baldar bin ji ev rewşê heyî re ew şerê taybetî ku di nava civakê de dixwazin bi rastî jî wekû sîlehekî di hundirî civakê de li hemberî hev di bi kar bînin. Gerek gel jî ji ew şerê taybetî ku tê meşandin re hîn bîtir li hemberî wê xwe bi rêxistin bike, hemberî wê xwe bi tevger bike û hemberî wê bersiv jî bide. Em niha dibînin li ser mewaqeyê tewasul îctîmaî meselen rojevekî xwe bi rastî jî rojevekî bê mane û bê ew jî dadixine nava civakê û dixwazin teşhîr bikin û dixwazin mezin bikin û dixwazin hecmekî Bidnêkê te dema bi şopê jî dikevî naverokê wê jî dinêrî tiştek tune lê hema gerek gelê me jî baldar be û gelê me li hemberî wê bi rastî jî bibe bersiv. Gel rêverberiya xweser dibînê. Ev heft hey salên ku rêverberiya xweser heyî çi ji bo gelê xwe kir û ji bo hebûna xwe jî li ser esasê vê civakê xwe bi rêxistin dike. Ji ber ku rêverberî a gel e, ji derveyî gel ji dereke din nehatiye. Ji bo wê jî gerek gel jî ti carî mecalê nedê. Ew dijminên ku dixwazin di nava me de vê fitnê ava bikin û gel ji hevdu qut bikin û netewan li hember hevdu bi kar bînin. Gelek gel berî rêverberî jê re bibe bersiv, gel berî rêverberiya heyî jî bersiv. Ew hêzên tarî, ew kesayetên ku rêverberiya xweser teşhîr dikin, ew hêzên ku rêverberiya xweser teşhîr dikin ji ber ku rêverberiya xweser hebûna me ye cara yekê di hundirî dîrokê de, di hundirî Rojhilata Navîn de Gel bi xwe xwe rêva dibe, gel bi xwe bersiva xwe dide, gel bi xwe hebûna xwe diyar dike, gel bi xwe bi çanda xwe, bi rengê xwe, bi zimanê xwe xwe dide diyarkirin. Va jî ji bo me firsetek e û taybet jî banga me ji bo tevahî jinan jî heye ku bi rastî xwe li dorî rêverberiya xweser jî bikin xelek. Ji ber ku rêverberiya xweser cara yekê ji bo bi pêşengtiya jin hate destpêkirin û wekû projeya jin tê naskirin, projeya Rêber Apo tê naskirin. Ji bo wê jî erkê jinan e ku xwedî li rêverberiya xweser derkevin, erkê jinan e ku vê rêverberiyê biparêzin, ji ber ku hebûna me di hundir rêverberiya xweser de ye. Em dizanin ku ne rêverberiya xweser be rewşa Rojhilata Navîn û tevahî dinyayê em dibînin jin di hundirî civakê, hundirî rêverberî de tune. Cara yekê heye, cara yekê pêşengtiyê dike, cara yekê xebatê dide meşandin, cara yekê xwe xwe rêva dibe. Va jî firsat, firsetekî emr em dikarin bibêjin. Careke din belkî dîrokê de dubare nebe. Ji bo wê jî gerek em jî vê firsetê ji dest xwe bernedin, em ser wê xwe birêxistin bikin, xebat bikin, pêş bixin û bikine xizmeta tevahî jinên Rojhilata Navîn û Sûriyê û tevahî dinyayê jî.